Dîroka Kurdistanê ji aliyê weşanxaneya JJ ve piştî salan dîsa hatiye çapkirin. Dîroknasê Kurd yê Qedirbuha Ethem Xemgîn Dîroka Kurdistanê di vê berhemê de derxistiye berbiçav. Ji bo lêkolîneran çavkaniye gelek hêja ye. Ethem Xemgîn di sala 1947 de li gundê Harûnan Harûn Ûşaxî navçeya Arqayê Aqçadaxê ya parêzgeha Meletiyê hatiye dinyayê. Dibistana seretayî li gundê xwe dixweyîne. Dibistana navîn û lîseyê jî li Dîlokê dixweyîne. Bi malbata xwe re mecbûr dimîne û koçî Stenbolê dike. Lîseyê li Stenbolê temam dike û derbasî zanîngehê dibe. Beşa hiqûqî xelas dike û dest bi parêzeriyê dike. Ji ber problemên siyasî û zordariyên dewletê ew mecbûr dimîne û di sala 1980 de koçî Ewropayê dike. Di 29 Kewçêra 2018 de li Kölnê li bajarê Almanyayê wefat dike. Ev berhema Ethem Xemgîn di îlona 2019 de careke din ji aliyê weşanxaneya JJ ve hatiye çapkirin û ji 628 rûpelan pêk tê.